Navê min Nêrgiz Bekir, endama Partiya Yekîtî Demokratîk PYD, mekteba jin de karê xwe dikim. Ev komploya navnetewî li ser Rêber Apo tê çêkirin ev nêzîka 22 sal derbas kirî li hundir zîndana Tirkiyeyê de. Komplo heta roja îro jî berdewam e. Di pir êrîşê re tê derbaskirin wek gelê Kurd taybet Dema Rêber Apo di bi fikra netewa demokratîk ava kiriye, netewa demokratîk li ser gelê hemî gelan, rêberekî hemî gelan dema bi vê miletî dayî naskirin, dêmekê şoreşekî herî mezin jî li pişt wê tê çêkirin. Li ser vê esasê rêxistinekî herî giran di hundir şoreşa de da meşandin, fikra şoreşa yekemîn, duyemîn, sêyemîn. Seroketî tecrîbe ji van girt, xwest vê fikrê bi milet zêde bide naskirin, milet carek din Di komplo re derbas nebe, di meczere re derbas nebe. Ev fikra bi milet da naskirin. Li ser vê esê jî milet heta niha ser fikra Rêber Apo Netewa Demokratîk berdewam dike. Rêxistina xwe berdewam dike, hêza xwe berdewam dike. Rêxistina xwe didê meşandin bi taybet ser hêza jin hat avakirin. Em bibên Şoreşa Sûriyê bi taybet ser hêza jin Rêber Apo ev proje da naskirin ji hemî gelan re. Çima Rêber Apo fikra netewa demokratîk ku hemî mikawînan tê de ciyê xwe bigirin, hemî mikawînet bigihînin azadiya xwe, bigihînin wekhevî, bigihînin hezkirinekê, Rêber Apo her tişte bi gel da naskirin. Li ser vê esasê bercewendiyên netew, bercewendiyên dîtir wek dijminê Tirkiyê, wek dewletên dîtir xwestin li ser Vî gelî ser xizmeta vî gelî bercewendiyê xwe yî şexsî hîn zêdetir xurt bikin. Bercewendiyê xwe yî şexsî di milî di milî fikra xwe yî netewperest, di milî fikra xwe yî reismaliyê li ser xizmeta vî gelî xwestin xwe mezin bikin. Lê fikra Rêber Apo tersî vê ye. Fikra Rêber Apo tersî ino ne ser hesabê gel xwe mezin bikim, ne ser hesabê gel êrîşên ser gel, qirkirina gel, dagirkiriyê ser Perçeyên Kurdistanê tên çêkirin, seroketî eksî wê. Li ser wê esê her derê tecrîd serê ber Apo mezin dibe. Her derê çiqasa rêxistin xurt dibe, çiqa ev kiryarê dijmin li ser me tê çêkirin, çiqasa hem zêdetir em hêz didin, çiqasa jî şehîd tên dayîn lê zêdetir ev rêxistina xurt dibe. Li ber wê dijmin dixwaze hîn dagirkeriyê li ser gelê mezin bike. Dixwaze hîn carek din Ev têkevê xizmetê dijmin carek din ser vê dişixilê. Lê tecrîda ser Rêber Apo bi destê dijmin tê çêkirin ji hemî aliya ve tê çêkirin. Ne em tenê bibên Tirk, ji hemî aliya ve tê çêkirin. Em dibînin di xetê seroketî demê şera Sûriyê dest pê kir, şera siyemîn bi nav kir, xeta siyemîn esas girt Rêber Apo. Gotin xwe biparêzin ji vê şerî, Ne nebên terefê ti keso ama wek gel xwe bi rêxistin bikin. Li ser fikrekî, li ser netewekî, li ser hêzekî bibin bibin xwedî biryar gin karibin bigihînin azadiya xwe. Dijmin jî rast heva nas kir. Xeta siyemîn rast kir ji Rêber Apo eceb çima xeta siyemîn? Yanî tehlîl dike çima xeta siyemîn? Demek ke xeta siyemîn hê herî esas gel e. Gel xwe bi rêxistin bike. Herî esas ama li di vê dawiyê de ê di vê merheleyê de jî ê herî zirar diye jî gel e. Ê herî temen dayî gel e. Ê herî xwîn rijandî gel e. Em dibînin di dagirkiriyar tê derbaskirin, perçê Sûriyeyê tê dagirkirin, demografî di hundir Sûriyeyê de tê çêkirin, ciyatî dagirkirî. Gel goçber kir, gel di qetlîama re derbas kir, gel şerjêkirin hat çêkirin, îqtîsabê ser jinê hat çêkirin. Ev gî dikeve xizmetê Tirkiyê, xizmetê dijmin, xizmetê dewlet netew ê vana xwe li ser hesabê gel mezin kiriye dikeve xizmetê van. Lê li ser wê esasê dixwazin hîn ama çiqas tengasî li ser dijmin tê çêkirin nefsê wext jî xwe digihînin Rêber Apo. Eceb me çawa bibe, çê çê bibe, fikra Rêber Apo ji xwe re esas dibînin. Dijmin jî vê baş zane. Lê em jî xwe li ser fikra Rêber Apo hîn zêdetir xwe xurt bikin. Em dibînin Çiqasa gel bi hêz dibe, çiqasa temen dide li kêlek wê jî şer dijmin li ser me xurtir dike. Em dibîn ji Efrînê de dagirkiriya çêkirin serê Kaniyê de di di Til Abyadê de pê re diginê hundir başûrî Tirkiyê diginê hundir başûr diginê Qendîlê li her derekî xetekî şer ji milet re vekirî. Xetekî şer ji vê ji vê projeyê re vekirî. Xetekî ino Selameti çênebê, azadî çênebê, milet rehet ranezê. Her tim şer were çêkirin, her tim milet di nav qirkirinê de bê. Li ser wê esasê tim xeta şer pêş dixînê. Xeta gikanibê tim gel biçewsînê. Li ser wê esasê dijmin jî dişixilê. Lê em wek jinê jinê PYD'ê hundir Sûriyê de, hundir Rojava de her jinik demê ge xwe bi rêxistin bike, her jinik ge kanibe bibe hêz, mewqîfa li hember vê dagirkerî dînê, mewqîfên xwe yî em dibînin jinê di meysa siyadmedar dijmin vê hedef digirê ser wê esasê Serokkedî jî ev fikra bi hemî jinan dayî naskirin. Azadiya jinan demek e ji azadiya Rêber Apo. Li dawiyê ez dikarim bibêm bi rêxistina jin, jin çiqa xwe azad bike, fikra Rêber Apo di nav gel de bide çandin, çiqa fikra netewa demokratîk bi milet bide naskirin, Xwe bi rêxistin bike, helwestê gel jî zêdetir xurt bibe. Çiqas dagirkerî ew tecrîd li ser Rêber Apo dijmin zêde dike lê ama li hember wê rêxistinî zêdetir xurt dibe. Li hember wê em karin wek jin di milî rêxistinî de, di milî tenzîmî de, di milî eleqatên me yî xaricî de tê çêkirin, di milî eleqatên me yî şexsî tên çêkirin. Di çi di çi astê de divê mila bibe li ser wê esasê rêxistin hîn zêdetir em xurt bikin. Ev jî tê bandorkirin. Dijmin jî vê dibe. Em dibên her gavik me sîlehek li hember dijmin e. Îro jî em dibînin Rêber Apo rêberekî hemî netewa di hundir alemê de ye lê di hundir zîndanê de girtî ye. Kesayetên li ser vê miletî hesabê vê miletî şer didê meşandin îro azad e li derve. Çima? Rêya giştî vê nabînê. Lê em dibên em ê li hember vê tekoşîn bikin ke hetanî em bigihîne azadiyê Rêber Apo, azadiyê hemî gelan ke em kanibin jiyanekî rast, jiyanekî wekhevî, jiyanekî bi hezkirin bi vê miletî bidin naskirin.